Bavîrwîs? Keko cot cot li mitrova nayê yanî wek wataya wê tê ku ev kar ne karê wan e yanî. Wek ku em dizanin karê mirtiba ew mitriba yanî ji cot xweştir e û jê sibiktir e jî. Mirtib sazkar in, xwediyê hunerê ne. Bi rastî her wiha yanî û ew xwediyê def û zirnê ne. Ciyê weke me bavê Kesra got ciyê kêf û şahiyê ne yanî û çîroka dibêjin, çîroka çîrvanoka dibêjin yanî ew tişt miştê berê yanî. Berê mitrûb ew telefon û ragihandin yanî ew telefona milet bû û ragihandina wan bû. Yani tiştek te bixwesta te bigihanda Ahmed Rustem ya bavê Kesra diriya wan camêra re bû yanî. Weke wek dirêjî çê nû nûçegihan nûçegihan de wek nûçegihan dixebitîn yanî murasil bûn yanî murasilê karê murasil dikirin digihandin peyv digihandin hevdû yanî. Û û û karê wan yê gelkî xweş û wilo ne bavê kesa ku her tiştê wan kêf û şahî bû. Yanî a baş in û darkê mirada bûn jî. Yanî yanî meselen berê xort û û keşkê meselen ji eşîrekê dûr ya nêzîk hevdû nedidît. Yanî û mêrkê min tu diçû hemû malê derbas bû her malê. Fedihat yanî digo Hisên ya Mihemed wala keçika filan kes wilo wilo yê çeleng û xweşik û spehî yê yanî darkê min ra dabûn jî. Ev tiştêk ez zanim yanî ne tişkî wan û cot bi hevdû tune yî. Lê karê wan gelkî baş bû. Xweştir e, ne ji te bêjim. Him xweştir e û him sibiktir e û him kêf û xweşiyê dixe dilê me de yanî sazkar in yanî sazê xwediyê hunerê ne lo. Yanî kesek nikare bêyî wan kêfek xwe kiribaya.